خۆپێشاندەرێن لیبیا مسر و سووریای لە دەما خۆپێشانداناندا لەسەر کارتۆن و لافیتەیان سپاسیا چەند تەلڤیزیۆنی هەرێمی دکرن ji ber gowan televîzyonan dengê xwepêşanderan golê dijî zilm û daxwaziya çakzaziyê dikirin digihandin cîhanê û bi awayên cuda cuda qedexeya ragihandinê dişkandin û pêşwazî li siyasetmedar û çalakvan û aliyên mirovî û navdewletî li stûdyoyê xwe dikirin dago behsa xwepêşandanan bikin lê di şer û aloziyên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê da piraniya mîdyayên navçeyê û cîhanê bêşermî behsa pêşhatên Tirkiyeyê dikin û giringiya pêtivî nadîwan bûyeran her çende govênên ji Tirkiyeyê derdikevin zelal dikin got rewşa bajarên Bakurê Kurdistanê ji rewşa Sûriya û Lîbyayê ne baştir e. Lê gorî hejmarek çavdêrên siyasî û şarezayên mîdyayî arîşa ne di daxwaziyên xelkê Bakur de ye û daxwaziya mafê xwe dikin herwiha ne di qedexeya lêser ragihandinê de ye lê Tirkiyeyê û dibêjin eger dezgehên ragihandinê bixwazin dê bi asayî romal bikin ji ber got teknolojiya pêşkevtiya û torên civakî piraniya bûyeran digihînin derve lê sedema romal nekirina siyaseta wan û welatên got piştevaniya kanalê ragihandinê dikin û ew çavdêr dibînin got peywendî û siyaseta derveya Tirkiyeyê rêgile li ber wan kanalan ew kanalê ragihandinê xwedî bînerên pir û xwedî bandor lê ser cadeyê herêmî ji aliyên welatên got peywendiyên wan bê Tirkiyeyê re gelek başin tên piştgirî kirin bo nûne kanala Cezîreya Qeterî nikarê yan jî naxwaze bê temamî romala bûyerên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê bike ji ber peywendiyên bêhêziyên navbera Enqera û Dewha lê ser astê siyasî û aborî Tirkiye û Qeter havrane derbarê siyaseta navçeyê bê taybetî derbarê krîza Sûriyayê û Misrê û Yemen û Îranê û li hevgorîna aborî di navbera her du welatan de dê sala 2014 de gihişte 13 milyar dolar û nîzîkî 6 kompanyên Tirkî lê Qeterê kar dikin. Herwiha kanala Erebiyê jî got xwe dûr digire ji bûyerên Tirkiyeyê ji ber got welatê Siûdiyê piştgiriya kanalê ji aliyê idareyî ve li milê xwe girtiya her çende hav dijin derbarê mijara Misrê lê xwedî peywendiyên baş e digel Enqerayê de bi taybetî derbarê krîza Sûriyayê û çarenivîsa Beşar el Esed û rolê Îranê lê deverê. Ew çavdêrên siyasî û şarezayên mîdyayî yên got bandoriya peywendiyên Tirkiye lê ser romala ragihandinê lê ser bûyeran girê didin kanala Sky News jî wek nimûneyekê tênin û dibêjin ji ber nakokiyên welatên Îmarat got piştgiriya Sky News dike digel Tirkiyeyê de ew kanal bi awayekî baştir romala bûyerên Tirkiyeyê dike bi awayekî berfireh behsa arîşeyên navxweya Tirkiyeyê dike lê ser astê navdewletî jî ragihandina Ewropî û Amerîkî bi awayekî şerin behsa aloziyên Tirkiyeyê dikin ji ber çend mijaran mijareyekê bi sedema penaberên golê Tirkiyeyê ne Enqera dikarê arîşeyeke mezin ji bo Ewropa çêbikê dema got deriyê xwe digel Ewropa ji bo penaberan vebike û didine hade Ewropa bi sedema penaberan dinalênê. Mijara duê Tirkiye di havpeymaneya NATO de ye welatên nav wê havpeymaniyê naxwazin wêneya welatekî NATOyê bişêwênin. Lê ser astê Kurdistanê jî arîşeyên di navbera Partiyên Kurdistanî de dê mîdyayê Kurdî de reng vedaye û bandorî xistiye ser doza Kurdan. Bi awayekî ragihandina Kurdî heyan ha nikariye dengê Kurdên Bakur bigihîne cîhan û navendên biryarê. Lê beşekî çavdêrên din dibînin ew amarên havdij got ji Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê bi taybetî ji aliyê PKK hikûmeta Tirkiyeyê ve derdikevin gumanî li cem dezgehên ragihandinê çêtkin û ji ber wê ew dezgeh xwe dûr digirin. Ji ber Tirkiye dibêje got hemû kesên gotên kuştin çekdarin û karên terorîstî dikin. PKK û HDP jî dibêjin ew kesên gotên kuştin sivîlên û di navbera her du aliyan de rastî windat be. Herwiha sedemeke din jî dibe hewkar got dezgehên ragihandinê xwe dûr bigirin ji bûyerên Bakurê Kurdistanê ew jî ew e got Tirkiye rengekî terorîstî daye aloziyên Bakurê Kurdistanê û Enqera dibêje Kurd birayên wan e lê ew şerê terorîstan dikin. Digel wê yekê de got Tirkiye rê nadê dezgehên ragihandinê got derbasî deverên leşkerî wek Cezîre û Silûpî bibin. Sedem û hewkar çi bin gelo ew hemû kuştin û wêranî û koçberî ne li wî astî ne got ragihandina deverê cîhanê romal bikin yan ew televîzyon got bê dizî ve derbasî Sûriyayê dibûn û pêşbergê dikirin ji veguhestina bûyerên Lîbyayê mandû bûne ji romalkirina bûyeran yan ew kesên got daxwaziya hejmarek mafê xwe dikin cuda ne jê kesên golê Sûriya û Misrê û Tûnis daxwaza mafê xwe dikirin. İbrahîm Adem, NRT.